Jûl Xanim diçe betaliyê. Piştî ku Sêrbaz Xanim şîv bi Silek Xanim re xwar, ew vegeriya malê. Êdî dereng bû. Di vê dema dereng de xelkên navendşehîrê hemû raza bûn. Na, yanî hema hemû. Ew kî ranezaye? Ka hele em binêrin. Ev Mijûl Xanim e û ew her dem mijûl e. Wey! Mijûl Xanima reben. Ew deqekî hêsa nabe. Hindik maye ji hal bikeve. Sehîra jî ji Mijûl Xanim re alîkarî bike û hundir paqij bike. Ji ber ku tiştek nemabû bike, Mijûl Xanim bi dileke xemgîn çû ser textê xwe. Piştî xeweke giran Mijûl Xanim rabû. Wê dixwest karekî bike. Seydayê bijîş qenc kiro. Bi rastî jî ez nizanim şaşitî di ku de ye. Binêre. Ji kerema xwe re Mijûl Xanim tu dikarî hinekî aram bibî? Baş e bijîş qenc kiro. Ez hîs dikim ku baştir im. Na, na Mijûl Xanim. Ya baştir ew e ku tu hinekî hêsa bibî. Yanî herim betaliyê berovajî. Divê ez timê mişûl bim. Pirsgirêk ew e ku tiştek tune ez bikim. Qet tiştek tune ye tu bikî Mijûl xanim. Ez dizanim tu çiqasî kar dikî. Dubare dikim. Divê tu hêsa bibî. Kêmanî deh roja. Ez dizanim te bişînim ba kê. Tiştê ku ji her tiştî bêtir Mijûl Xanim hêrs dixist, betalbûn bû. Ez ê qe nebe alîkariya wan kesên ku bijîşk qenc ku roj min radîtine bikim. Roj baş, ez Mijûl Xanim im. Bijîşk qenc kir û ez şandim. Roj baş, em benda te ne. Ez Narîn Xanim im. Ez Sazê Xanim im. Oh. Ah. Beleze. Betaliya Mijûl Xanim bû kambaxî. Ji ber pakbûna Narîn Xanim, rêkûpêkbûna Sazê Xanim ew bêçare ma. Sebra Mijûl Xanim ew qasî tene bû. Lewma piştî sê rojan ji ber bêkariyê ew vegeriya malê. Aw, na. Ji dema ku ez li vir bûm paqijtir e. Dem baş Mijûl Xanim. Tu çawa yî? Wey li min, çi bûye? Çi bûye Mijûl Xanim? Hele binêre, secade wek zêr e û li bek toz tune. Çi bi mala min hatiye? Ez ne hewceye paqijiyê bikim. Ez ê rojên mayî yên betaliyê çi bikim? Wey li min, wey li min! Min çi kir? Xwedê min nehêle. Hemû şaşitiya min e. Hele ka bisekine. Sêhra jîr dûr here. Paqijbûn bila winda be. Sêhra jîr bihêle bira û beteliya ser bikeve. Bi şev û ronî alîkarî xanim bîne. Dem baş, tu çawa yî? Ez hatime vê heftê li vir bimînim. Xelkê min gazî mala xwe dikin. Bi rastî gelo çima? Ez jî nizanim. Dikarî çentê xwe vira daynî. Xem nake alîkar xanim. Ez hîs dikim em ê vê heftê pir dewlemend derbas kin. Tu heman wek ku bijîşk gotibûyî yan jî wek ku divê bigota.